Raporeke ku xelk gelekî di nava xwe de behsa wê dikin. Ew jî muayeneya textoran e. Di dema ku mirov berê xwe din cem textoran dikeve taya xwe de. Wê heqdestê textor muayeneya wî ji kû derê bîne? Ji ber îro roj li heremê ji 25 hezarên leyleyên Sûrî bigire heta 125 hezaran ji xelkê tê standin. Bi ser de derman jî buha ne. Xelk li hemberî vê gazina dikin. Dibêjin ku bila wekhevî çêbibe, bila hinekî kêm bibe. Ji ber ku dolar jî îro roj daketiye, pêdivî pê tune ye ku textor ewqasî giran bistînin. Yekîtiya Bijîşkan ji Ronahî TV re dibêje ku ew niha li ser wê meseleyê dixebitin, hewl didin ku muayeneya bijîşkan bikin 50,000 û gerek sînorê wê derbas neke, yanî ji 50 û dakev nabe ku jê zêdetir bibe. Nûçegihanê me Mihemed Badilî ev rapor amade kiriye. Li piraniya klînîkên bijîşkan ev qerbalix tê dîtin. Lê belê nexweş jî ji buhabûna muayinê pir bi gazin in. Bi gotina wan rehm û şefeqe nemaye û gelekî erka xwe ya mirovî bi dûr ketine. Wextê carê li sê hejarê cara ewilî 85 wana 85. Gelek. He, gelek. Bi bilindbûna nirxê dolar bijîşkan nirxê muayeneya xwe jî pê re bilind kirin. Lê ev çend meh in nirxê dolar daketiye, hin jî nirxê muayenê wekî xwe ye. Nirxê muayenê pir buha ye. Ji bilî dan û standina bi nexweşan re ya ne baş. Welatî bi wan re ev pere tune ye. Ka wê ji ku bînin? Hurmeta min ji wan re bijîşk ne rehm ne jî wijdan. Kul û êşa nexweşan li vir bi dawî nabe. Lê derman jî barê wan girantir dike. Ji bilî ku di navbera her dermanxaneyê û ya din cudahî di nirxê dermanan de heye. Qutîka dermanê min bi sed hezarî ye, ev ji bilî hebên zextê û yên rehinkirina xwînê, binerin ew mistewsif neda min, ez ê li benda lawê xwe bim ku heqê destê xwe bigire û ji min re derman bîne. Ji pirs û daxwazan me berê xwe da Yekîtiya Bijîşkan. Rêveberiya Yekîtiyê eşkere dike ku bi rastî muayene bilind in û vê gavê ew hewl didin heqdestê bijîşkan sînorê 50,000 lêreyên Sûrî derbas neke. Mixabin wek dibêje tevlihevî çêbû ji aliyê muayenata hinek buha bû û wek nas kirin yanî rewşa aborî ser vî milet rewşek aborî gelekî zehmet ser milet derbas bû piştî ku ketina rejîmê. Bi xwe bi rastî li civînê me Îtalî jî me behsa qanûn kir, qanûnek wê bê zelalkirin demek nêzîk de. Ev qanûn wê hem milet jî biparêze wê hem mafê nexweşa jî mafê nexweşî wê bê parastin. Halê hazir li gorî çavdêriya me nirxê muayineyên bijîşkan ji 25 heta 125 hezar lêreyên Sûrî ye. Bi hevrûkirina di navbera rewşa aborî ya welatiyan û bilindbûna muayine û dermanan zehmetî têne kişandin. Li ser devê her welatiyekî ev peyam heye, berî standina muayineyê gerek bijîşk li rewşa nexweş binêre, ji ber ku erka wî dermankirin e, ne zêdekirina barê welatiyan e.